Armanckirina hêz û milîsên Îranê li Sûriyê berdewam e. Herî dawî jêderine xwecihî Sûrî eşkere kirin, balafirine nenaskirî baregehên milîsên Îranê li Sûriyê careke din armanc kirin û zirar jî gihandine wan. Îro roja sêşemê Rewangeha Sûriyê ya Mafên Mirovan ragihand, balafirine leşkerî nasnameya wan nenaskirî, baregeh û hin xalên çekdarên Îranê û milîsên bi ser wan ve li gundewarê bajarê Bokemal yê parêzgeha Dêrazorê li Sûriyê armanc kirin, bê ku navend tu zanyariyan li ser zirarên mirovî û madî bide xuyanî. Armanckirina hêzên Îranê û milîsên bi ser ve cara di duwan e di meha Eylûnê de tê encamdan ku rewahengeha Sûriyê di nehê vê mehê de êrîşeke Îsraîlê li ser çekdar û baregeh û binkeyên çekan yên Îranê û milîsên bi ser wan ve li bajarê Bokemal û derdora bajêr bilge kiribû. Li gor heman jêderê di encama wê êrîş û bombebarankirinê de li ser her yek ji navenda Îmam Elî, devera Kemera Kesk, devera pêşesaziyê li gundê El Ebas li nêzî Bûkemal û dergehê sînorî bi Iraqê re hin deverên din zirarên mirovî yên mezin û giran di çekdar û çekên Îranê de hatibûn encamdan. Her girêdayî vê mijarê di hevdeyê Hizêrana 2018 an de jî Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan, kuştina 55 çekdarên Îranê û milîsên bi ser wan ve ji regaznameyên ne Sûrî û hin çekdarên rejîma Sûriyê di êrîşeke din ya Îsraîlê de li ser baregehên hevbeş yên Îran û rejîma Sûriyê û milîsên bi ser wan ve li devera El-Hirrî lê gundewarê Bokemal li dawîtirîn goşeya rojhilatî Dêrazorê li ser sînorê Sûriye û Iraqê bilge kiribû. Ji dema ku krîza Sûriyê dest pê kiriye, çekdarên Îranê û milîsên bi ser wan ve liv û tevgerê di nava xaka Sûriyê de dikin, hemî hewlên xwe didin parastina rejîmê bikin da ku bimîne desthilat û destê wan di kuştina Sûriyan de heye. Amerîka û Îsraîl her dem radigihînin ew hebûna Îranê di Sûriyê de qebûl nakin û Îsraîl her dem û demekê wan bi êrîşên asmanî armanc dike û bi eşkere radigihîne hebûna Îranê li Sûriyê gef û metirsiyek e li ser ewlehiya Îsraîlê û ew ê bi hemû karînên xwe wan armanc bikin.